Ez ji Şirnex Uludere navçeya Qulovon li gundê Kolhasinan. Em çor xwişk û sê birovîn. Ez ji mesletê di gundê Weson yanî ew gundê ji hemî ji wekî mirovî yek in yanî hemî ji ne ji yekû di dûr in. Ne zêde weso ma bêjitin gundê hevpar e her hemî çeşîtan tê de. Hemî exlebe yanî yanî dowiya wan de hene heman heman bopîrên wan di bin birên yek. Ez jî ji weson yanî gundî weson de mezin bûm. Em hemî jî yanî kesî korî nosî dostî yek û divîne. Di nêvo molbotê de jî çon lawir vanî bavê min dikir. Dawam pas xwe dikirina. Yanî em zorek vê ma fehm nadikir dibistan çi ye. Bes hemû digotin ku bilo nê kur biçin dibistanê. Bes hemû bilo keç neçin. Ma ne dê keç har dê zewicin dê çin mol û êkê va. Ma çi gerek yanî biçin dibistanê. Yanî zîhniyetî weson hinge hevî. Weson vê yanî nêvo kurdan de tiştkî weso hevî. Ne ku wekî nihêge weson tu bêjî Wela gerege ji keç û kurî ji we yekî divine. Yanî 15 salîya xwe de a zewicî. Ewî ji abîn pey guherek. Rastî ji yanî belkî nê ewî az doyî me ji mil cehgî dî bidî divin min nos nadikin. Ew qas yanî têkilî vê re nevîn, ew qas yanî ma vê vê re doyîstondinekê vê ma nedît vê weson. Hemo dey bo vîn ma dît vîn. Bo vî min û bo vî we ev yek û di re eskerî kir vîn. Tu walî de yek û di nos kir vîn. Hemo bo vî min î ji dibêje, ew î ji tin dibêjin wela em gelek xozîn. Ew î ji dibêje wela ji xwe azî bo vî hewa em dostî yekîn. Mafya ku di re eskerî kiriya, ji xwe min gelek ji bo vî te hez kir, bo vî te însan gî merd vî û boş vî, hema bo hema ez jî qebûl kem. Yanî çend qedar çend qedar yanî bo vî min yanî weston wekî hezkirino berê de yanî hevoltiyo wî bo vî bo vî wan yekû di re kirî wî olî de yanî hindekî hevdîtin çêbî. Piştî hingê yanî rastî jî gelek coran gelek hotin hotin guhtin min nadixwest. Min digot ez hêj biçûk im yanî ez naxwazim ez nihêge bizewicim. Yanî di 15 saliya xwe de heta te di hevdê hejdê ji hejdê nozdê çi bîstî jî min yanî însan zorek xwe ye. Av xwe xwe yanî heta hingê ji a çim rex zorek hevolên xwe av xwe leyîzim yanî. Ez çûm nêv hevinik hevolên xwe di lehîzîm yanî min digot yanî wekî hîstîn zorrekotiya ma hev re. Di wolî de hotin gelek yanî çûn hotina gelek xwestin. Çend coronî ji min xwe li wan acizî jî kir. Min xwe li tî xwe jî aciz kir. Min got yanî hege tu ji ba min bî hûn ji bar min bin êdî tu coron newin here. Ez naxwazim yanî ez zorreg im, ez naxwazim nêge bizewicim. Belkî ne heto heft heşt sol dîtegî jî ez nezewicim. Hemûn rastî ji ewan israr dike. Bavê min wenî ji yanî fiyo wan kir. Got temam yanî ji xwe heger keç bîn 15 salî ji xwe temam e. Çêdibitin yanî miha bizewicênitin. Hem da a ji wê derê çûm gundgî biyonî ji. Yanî hotin tê ên min tê hotin nîşonî dê nîşonî ove dibûn. Neguhtin yanî em ê nihêge de bînî ji xwe re. Hotin nîşonî ovehtin ew gundê ji piçkî ji ma dûr vê rastî ji. Gola ma yê mirahvî xwe kesî konî xwe hemî ji ma yên komkirîn onîn hene heger hûn qevîl bikin em ê hema bi xwe re jî bivîn. Bo vê minî jî qevîl dikitin bêjitin temam faq nokitin ma ma doya hewa faq nokin hûn îrhe bivin hûn heyvgidî bivin ji ma re sor nînin. Ewî jî tin dibêjin wela gerege em nihêge bivîn. Hotin gotin me wela em ê te nihêge de bîn a ravî. Min got kesîn lig le qevîl nakim. Yani hûn hûn xwe bikujin a noçim ji xwe a noçim a ji xwe a nixwazim biçim ev cih hûn nihêge de min bivin. Min gelek israr kir. Zalamekî me wî ji mireh vî maye. Hot yani weson vî ma a kirim ba milî xwe birim kirim erebî de. Açim gundî biyonî de ji bes hema ew gundî ji rastî ji hetûnî nihêgey ji her kesî ji saygî û deyerin diditin minî ji. Sola notî duwê ji dîsova em çûyno Şirnex de em zivirîno hotine tu bi olî de rovîn sexwa em tereme kirîn çeton. Çeton wextê em tereme kirîna mewzûya eskerî serî mavî wekî here Nik ew mola hay dîti ki aqa qeder mewzûya eskerî min nedîrvî saet îkî roje am Şirnex vat hotîn am tereme kirîn saet îkî roje heta şeşî êvorî nehliştin yek ereba naş Şirnex ve bi naş Uludere de bitin rêk qapot kirin gotin em oloyê rê de çêbî av ruhî tinê amûmsa sê cinozûn xwe xwe birîn dûr Keço me a sêş keço me hingê nî xwedê dovî a hêj di hestonî vîm zorrego min nî çêbî vî. Tu wê da em hemî tereme kirîn har sök şehîd ketin az tinê az az ev xwe ji birîndor vîm. Ev xwe ji birîndor bîm fîşek li pî min ket vî bes hemû keço min tiştek lê nehot vî. Wextê em tereme kirînî ji Keço min li ser destî mûmî xwe vî ew qas hovetî li ma re şandina. Hêso destî wî bi dîreksiyonê ve vî a dibêjim a har tilîgî û belkî nê deh li fîşak vê kat vî. Tîmil min zivirî gu am ji xwe çûyn bes ti keçê xwe bigira êmonetîn mil hewa tu jintikê xwe hîn zorigên xwe boş xweyî bikin. Min li wê derê soz gido. Min got ew ew xiyol û moyî di dilî hewa de az ti corin vola de neêxim. Heta ku az heym az xweyî li wan zorigin bikim a tişta bit milî me, tişta az bikorim bikim heta ku dawîya emrî xwe ez ê ji wan re bikim. Yanî az li rêgîgî serbilind devim, az li rêgîgî şerefî nomîz devim, az weson vim ku az bivim loyêqî wan şehîdan.